Ji bo gelek kesan gehiştina bi Ewropa xewn e. Taybet ji bo wan welatên ku şer tê de ne yan jî qeyranên aborî hene. Elmanya yek ji welatên herî dilxwaz e ji bo koçkirinê. Lê rêjeya daxwaziya penaberatiyê di sala 2019 de li Elmanya bi zêdetirî 11 ji sedê kêm bûye. Li tevahiya Elmanya 127,917 kesan ji meha yek ta ku meha Îlûna ev sala daxwaza penaberatiyê kiriye. Ji wan jî 110,282 kes yekemîn daxwaziyên wan bûye. Bi berawird li gel sala 2018 ku 127,405 kesan daxwaza penaberatiyê kiribû, 11.4 ji sedê ev daxwaziye kêm bûyne. Her sê welatên Kurd beşek in ji wan, Sûriye, Iraq û Tirkiya bi rêzbendiyên yek, du, sê dikin. Di sala 2018 de rêjeya wan kesan yên ku ji Sûriyeyê daxwaza penaberatiyê li Elmanya kirî 33,778 kes bûye. Lê di sala 2019 de ew rêje bi 11.2 ji sedê kêm bûye, tenê 30,006 kesan daxwaz kiriye. Di rêzbendiya duyê de Iraq dihêtin. 10,654 kesan di ev sala de daxwaza penaberatiyê kiribû. Bi berawird li gel sala 2018 15.1 ji sedê kêm bûye. 12,544 kesan daxwaza penaberatiyê kiribû. Tirkiye zêdetirî 10 ji sedê ji daxwazkerên penaberatiyê li Elmanya hejmara kesên wê zêde bûye. 8322 kesan daxwaza penaberatiyê kiribû. Lê di sala 2018 de 7572 kes bûn. Ew kesên ku li Elmanya hatine vegerandin yan jî bi daxwaza xwe vegeriyayne 28224 kes bûn. Ji sala 2012 ta ku sala 2019 ew bi xwe çûbûn yan jî hatibûne vegerandin, dubare hatine Elmanya û daxwaza penaberatiyê kirine. Li gorî saziya Federaliya Elmanya ya ku lêkolînan ji bo karkirinê û hêza karkirinê li Elmanya diketin ta ku sala 2040 dibe li Elmanya her ji sê kesan yek ji wan biyanî be. Li gelek bajarên mezin weke Frankfurt, Hamburg yan jî Berlîn rêjeya biyaniyan zêdetirî 60 ta ku 70 ji sedê dibe.